Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayê bi rûmet kerema xwe re vê sohbetê heta dawî godarî ki wê gelekî faydedar biştere tu gelek ders û şîreta jêhrîne. Alimekî hey bi navê Şeyx Şe'rawî xelkê Misrî wefat kiriye, min ev çîroka ji wî bîst. Dibêje alimekî feqîya xwedî dike. Mela müderrisên medresa wî heye. Mirovekî li cem dixwîne dersê xwe diqedîne, medresê diqedîne, müteyîn divê îcazet distîne û her wisa di medresa seydeyê xwe de divê müderris dersa dide. 30 sal bas seydeyê xwe dimîne. Rojekî seyda jê persi dibêje feqî hele werbira. Ev 30 sal em bi hev ranin tu feqî bû tana bî müderris ka te çi ji dunyayê ji min fehm kir. Divê min ji dunyayê heşt kelîme heşt gotin fehm kir. Ev seyda divê mübarek ev 30 sal e te hema salê da du gotin te guda te hîn biva tu nabû şêz gotin te eqas hayata te tenê heşt kelîme fêm kirî min heşt kelîme ji heşt kelîme serwext bûme. Divê te hela bêj ew heşt kelîmê gotinê ku tu jê serwext bîye te fêm kirî çi ye? Ez ji we re behsa yekê dikim. Feqî divê seyda ez gelekî geriyam li gund û bacara li nava zana, nezana, kal û pîra, xort û keş û qîz û em bibêjin însana nav civakê da midî her mirovekî meşûqekî wê heye. Yani her mirovekî evîndarekî wê heye ji tişkî hez dike, aşiqê tiştekî ye. Hinek aşiqê ereban e, hinek aşiqê em bivê zevî û mal û mirk û eraziyê ne, hinek aşiqê pez û dewar û terş eştera bêm, hinek aşiqê keş û qîzayê war hesilê kelam her insanekî aşiqekî wê heye. Lê gava dimirin ew kesê ku aşiqê wî bû li dunyayê temamê wexta xwe, zemanê xwe, dema xwe, gotinê xwe, galgalê xwe, heş û mejî û lûpê wî bû wê meşûqa xwe li dunyayê dêle bi tu ku tenê tere gorê huzura Xwedê Teala. Min jî ji vêya ders girt ez ê bivim ez jî bûme aşiqê emelê xwe tenê. Lewra roja ku ez mirim ketim gorê ji bîlê emelê minê qenc û baş êjan ê xerab hev re tu tiştekî me ra naygorî. Ez û Rebbê xwe û emelê min dimîne. Kar û xebatê ku baş û qenc ê xerab mikirî ew bi me ra tên gorî. Gelî beşdara. Tu li vê dunya hanê dikare bi tacir be, tu dikare em bê bazirgan be, tu dikare mella be, tu dikare şêx be, tu dikare sofî be, tu dikare em bê war hesilê kelam karê tê vê dunyayê çi bira bibe. Divê kar û emelê tê dunyayê nekev nabira te û Rebbê te te ji Rebbê te gafil neke. Hinek mirov henin li vê sosyal medya civakî em ê zamanê ana da TikTok derketî, Instagram derketî, Facebook, Twitter war hesilê kelam gelekî em bibêjin tora civakî, tora necivakî heye. Videokî pavre dike, resmekî pavre dike, sivê hetanê warê mecûyê wî hişî li ser çend kesa destek dike, çend kesa pavre kir, çiqoz hat naskirinê çend milyona em bivê eciban, em bê destek day, hiş û mecû tev li ser wê resma wî, wê muzîka wî, wê em bivê wê hunermendiya wî. Ya jî em bê mêrik tücarin, mêrik, yani li pey şan û şohreta xwe ye. İnsan bi vî şekla ne Xwedê ji bîra dike. Her wekî qe Xwedê tu nebe, sivê hetanê warê hişê wî, mecûyê wî li ser eşqa wî ye. Eşqa wî muzîk e, eşqa wî jin e, eşqa wî Twitter e, eşqa wî TikTok e, em bê yan jî mal û milkê dunyayê ticaret û zêr û em bê zîvê dikanê dunyayê ne. Lê gava tu mirt vê tu bizanibe ev tiştê ku tu ji bo dixebite nekevna bera te û Rebbê te, te ji Rebbê te gafil neke, tu ji Rebbê xwe bê agah nemîne. Lewra roya qiyametê ew rojek ku Xwedî dibêje Bismillahirrahmanirrahim di sûrê Şuara ayeta 88 heşî û nehda dibêje yewme la yenfe'u malun ve la benûne. Roya qiyametê ew rojek ku ne zarwiyê te ne jî mal û milk û serweta te tu alîkariye te nak. Telvê dunyayê tu ji bo mal xevitî, tu ji bo zaroka xevitî, eviya bizewcînim jî re erebî bikirim, jî re xanî çêkim, bira bi serî bive, bira bive Xwedî mal û milk û ticaret û bira meaşê wî hebe. Te temamê zemanê xwe ji bo wî xeş kiriye, lê roya qiyametê ew xizmeta ku te ji wan re kiriye, qasê qirşekî, qasê misqalekî zaret menfietê nade te. İlla men etellâhe bi qalbin selîm.
تنه او کسی کو هر حضور خودی به قلب سلیم به دل پیر و پاک و پاکج و تمیز قلب سلیم چیه؟ قلب سلیم او کو تدا توحید هیه ده قلب سلیم دا شرک تنه خرافات تنه بدعات تنه دینی بابو کالا تنه تنه دینی خودی هیه و تدا گناه تنه تدا معصیت تنه تدا انبی عصیانیا خودی تنه عصینا دی بابی تنه مال خلقی نخوری انسان کی پیر و پاکه جبروی تو لوی دنیا هان از بالا خودی میگلک انسان هایج خودی تونه هایج پارا پیغمبر تونه یعنی پارا خودی و پیغمبر دی جان اوندا تونه و هنه کی واجب د جادو دشمنیا دین اسلامی خودی پیغمبر دکه و جل خال جهنم رالخه هن کزی نزانجل پیواندش تو رو چو حضور خودی تعالی ev gotinê tek guhar tek guh xavan gotinê me vê nasihat hani pavre bike bir sana pavre kirinê tenê emelê tê salih emelê tê qenc û baş jinimê jê bikir heta edalet û dijê teketan zulmê ev tenê alîkariyet dike anna tu mala xwe xirab dike tu dünya tu ahiretê difiroşe bi tu bê dünya dikeve tu ahiretê berdidib dünyayê dixul ahiretê jî bi qasî miskala zerret ji te re ba xwedê çi ecr û xêr û mukafeta te tune